Herdema, li her cihê ya Xudan, navê te pîroz û bilind bibe. Bere Xudan her kes te nas bike. Her kes dilê xwe ji te re veke ey Xwedayê me ê ku tu li ber dilê dilê her însanekî sekînî û tu li deriyê wî dilê wî dixî. Em dua dikin ya Xudan ku her însanek deriyê dilê xwe ji te re veke, tu derbas bike. Tu dilê wî pak bike ya Xudan, tu ronî bike bi navê Xudan Îsa Mesîh. Îro Xwedayê me em hatina gotina te bibîsin. Bi hatina hî Xudan em fêrî te bibin ya Xudan, em te nas bikin bêtir, diriya gotina te re, diriya nameyên te re hî Xudan Îsa Mesîh. Nameya xwe, gotina xwe ji me re diyar bike, wadih bike hî Xudayê me. Bere ji bo me fêhmkirî bê, bere ji bo me naskirî bê, da ku em daxwaziya te di jiyana xwe de bi cî bînin. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Haleluya. Kî pê dihesê ku tenê ye? Madem we serê xwe hejand hûn tev pê dihesin hûn tenê ne. Xweda vî tiştî dizane. Dinya dinya dinyak zor e. Dinya zilmîtî pir tê diheye. Dinya êşek pir tê diheye. Çima? Ji ber ku dinya di tariyê de ye. Tariyê dinya girtiye. Tarî, derew, xapandin li ser dinyayê hatine vekirin. Ev dinya hanê ji ber ku di di yê xerab de ye, di iblîs de ye. Ji ber vê yekê derew, xapandin, zulmîtî, dizî her tiştê xerab helbet yê hebin. Qut nabêje. Ji dinyayê yekcar qut nabe. Ji ber vê tiştê hanê Xweda dixwaze gelek rastî hene Xweda dixwaze dêne pêşiya te îro. Xweda dixwaze tu van rastiya ber çavê xwe ji ber çavê te neçin, fêm bikî, hevz bikî, ezber bikî. Ber timî di dilê te de bin, di fikrê te de bin. Xweda naxwaze tu bi tenê bihesî. Tu bihesî ino tu bi tenê yî. Xweda dixwaze her dema ku tu bi xwe bifikirî, tu zanîbî ew her tim bi te re ye. Xweda her tim bi te re ye. Di va rastiyê hanê de yê ku Xweda dixwaze îro dênê ber te, tê bibînê bi rastî Xweda her tim bi te re ye. Ji ber ku dinya di tariyê de ye, ji ber ku dinya di zilmîtiyê de ye, ji ber ku dinya di yê xerab de ye, di iblîs de ye, mirov nikarin dilsoz bimînin, emîn bimînin di di sozê xwe de, di wehdê xwe de. Wexta ku însanek tê sozekê bi te re didê, ew însanê hanê nikarê bi te re bimînê emîn di soza xwe de heya dawiyê. Tu pê dihesê ku ev însanê hanê bi te re li ser soza xwe ma rojekê, heftîkê, mehekê, zêde salekê û dû re te dît ev însanê hanê ji soza xwe ket. Soza xwe ji bîr re kir. Tiştik din dijî soza xwe kir. Çima? Ne ji ber ku însanekî xerab e, lê ji ber ku dinya xerab e. Ji ber ku ev însanê hanê di dinya ke ev dinya hanê di yê xerab de ye, di îblîs de ye. Îblîs te bi tenê nahêlê. Ji xwe jî gotin ji bo mirovê bawermend e. Îblîs te bi tenê nahêlê. Îblîs naxwazê tu bi tenê bimînî. Tu bi tenê bimînî yanî tu çû ba Xwedê. Yanî yanî Mesîh bi te re ye. Îblîs dixwazê ew timî bi te re bê. Timî heval bê ji te re. Wexta ke Îblîs heval bê ji te re, Nexwe tu derewê wî bawer dikî, xapandinê wî tu qebûl dikî, tu êşekê wî qebûl dikî, birînên wî tu qebûl dikî. Nexwe roj bi roj tu helak dibî. Xweda va tiştê henê dizanê û Xweda dizanê ino însan tev, em tev de, em bi hewceyî têkiliyan e, eleqatan e. Em bi hewceyî eleqatan e, di va eleqatê hanê de em em ji hev fêr bibin, em bielmin ji hev din. Em fikran ji hevdu bistînin. Însan bi hewceyê eleqatê ye ji ber ku di nav van eleqata de însan alîkariyê dixwazê. Însan bi hewceyê alîkariyê, bi hewceyê hezkirinê ye. Bi hewceyê ino hinek wî qebûl bikin. Xweda va tişta dizanê. Lê ji ber ku însan nikarin bi însan re bimînin heya dawiyê li ser ser soza xwe bimîn sekinî, Xweda dizanê vî tiştê hene. Xweda naxwazê tu bi tenê bimînî. Xweda dixwazê Tu wek mirovekî bawermend, tu vê jiyana tarî, tu vê jiyana bi êşek, vê jiyana ev jiyana zor û zehmet, Xweda dixwaze tu vê jiyanê wek mirovekî bawermend tu bi aştiya wî derbas bikî. Aştiya ku wî soz daye te ji bo wê re. Dibêje bi aştiya ku nakeve eqlê kesekî de. Xweda dixwaze ew aştî di dilê te de bê, di fikrê te de bê. Ji ber vê yekane Xweda va rastiya datîne pêşiya te. Dixwazî bi navgîniya wan tu jiyana xwe derbas bikî. Rastiya ewil, Îsa Mesîh di Încîla Meta de beşa 28an û ayeta bîstan dibêje, Vaye ez her tim, her roj dibêje di vaye ez hemû rojan bi we re me heta dawiya dinyayê. Vaye ez hemû rojan bi we re me heta dawiya dinyayê. Rastiya ewil a ku Xweda dixwaze tu zanîbî, Xweda heya dawiya dinyayê ew ê bi te re bimînî. Heya dawiya dinyayê ew bi te re ye. Di hemû rojan de, di rojên zehmet de, di rojên xweş de, di rojên xerab de, di rojên şahiyan de Xweda dixwaze tu zanîbî ew bi te re ye. Di vê jiyana tarî de, di vê jiyana zor de Xweda dixwaze tu zanîbî ew bi te re ye. Rastiya didiyan, Xweda dixwaze ji te re bêje her roj tu di fikrê wî de yî. Her roj bi te difikire. Her roj tu di hundirê fikrê Xwedê de yî. Wexta Xwedê, wexta ku tu sibê çavê xwe vedikê, gerek tu zanîbê tu di fikrê ê ku dinya xuliqandiye, ê ku erd û ezman xuliqandiye, tu di fikrê wî de yî. Di Zebûra 68an de ayeta 19 van gotina ji me re dibêje, Xwedanê ku her roj, Xwedanê ku her roj barê me radike, Xwedayê ku rizgariya me, Xwedayê ku rizgariya me pîroz be. Ev Xwedayê ê ku her roj çi dike? Barê me radike. Her roj ew barê me radike. Heger tu xwe bi vî Xwedayî ve girê bidî, heger tu baweriya xwe bi vî Xwedayî bînî, heger tu dilê xwe ji vî Xwedayî re vekî û tu werê ba wî wek ku ew ban te dike, ev Xwedayê hanê helbet, helbet Ew ê wî barî ser te rake. Westebûna te yê ser te rake. Zilmîtiya ku vê dinyayê kiriyê jiyana te de ew Xweda yê ser te rake. Madem tu baweriya xwe bi wî aniya, madem tu xwe bi wî ve girê didê, madem tu têkiliya xwe çêkiriye ser wî, ew ew ti carî ji dest te bernadê. Barê te yê her roj ew ê rake. Barê te yê her roj ew ê rake. Ew dixwazê ku tu tu her her roj sibê dema tu çavê xwe vedikê ji xew, Xweda dixwazê her roj sibê dema tu çavê xwe vedikê ji xwe, Xweda dixwazê tu zanîbê hemû zehmetiya ku tê di wê rojê de derbas bikê, hemû êşeka tê di wê rojê de derbas bikê, barê ku di wê rojê de ew roj yê çekê ser piyê te, Xweda dixwazê tu vê zanîbê. Wî ji ber te va rakiriye. Wî berê ji ber te va rakiriye. Dest bi roja xwe bike, serbest, serbilind. Bi hêzeke mezin dest bi roja xwe bike. Çi bar hebe, çi zehmetî hebe, kesek heye ji ber te varakiriye. Ew dizane tê di vê rojê de çi derbas bike. Ji ber vê yekê wî berê dest avêtiye wî barî û ji ber te rakiriye. Rastiya sisiyan jî ew dixwaze ji te re bêje her saet çavê wî li ser te ye. Her saet. Destpêkê me got, hemû rojan heya dawiya dinyayê, rastiya didiyan her roj, rastiya sisiyan dixwaze ji te re bêje her saet çavê li ser te ye. Her saet. Her saetek derbas dibe, di wê saetê de zanîn ku çavê kesekî li ser te hebû. Kesek hebû nobedariya te dikir. Çavê wî her saet li ser te ye. Di nameya Tesalonîkê de beşa sisiya û ayeta sisiya dibêje, Xudan dilsoz e. Xudan dilsoz e yanî emîn e. Ew dê we hêzdar bike, wê we tethbît bike û we ji ji yê xerab biparêze. Xudan dilsoz e, Xudan emîn e, yê we tethbît bike, yê we hêzdar bike û we ji yê xerab biparêze. Di her saetekê de çavê wî li ser te nobedariya te dike. Te diparêze. Di her saetekê de tu di fikrê wî de yî, tu li ber çavê wî yî. Tu ji ber çavê xwe re nakî. Ew pir dixwaze wê hêzê bide te da ku tu muwaceheta vê heyatê bikî. Tu li hember zilmîtiya vê dinyayê tu bisekinî. Êşekê vê dinyayê li hember wê bisekinî. Xweda dixwaze wê hêzê bide te. Xweda dixwaze wê hêzê bide te da te hember derew û xapandinê Îblîs tu bisekinî. Tu muwaceha derew û xapandinê Îblîs bikî. Ew pir dilsoz e. Ew pir emîn e. Ew ê ê ku ji tecrûbeyê yê te biparêze. Dema tu têkevê tecrûbeyê de. Dema Îblîs te bixapînê, te têke tecrûbekê de, Xwedak heye, her saet çavê wî li ser te ye, ew ê te ji wê tecrûbê biparêzê. Ew dixwazê me fêr bike, me bielmênê ku çavê me ne li ser wan mirovê ku baweriya wa tune ye, çavê me ne li ser wa be, ew ê ku bawerî li ba wa tune ye. Xweda dixwazê çavê me li ser wî be ji ber ku ew ti carî keskî venagerîne. Ew ti carî keskî naxapîne. Ew ti carî dilê keskî naşkîne. Xweda dixwaze çavê me li ser wî bê. Rastiya çaran jî ew dixwaze ji te re bêje her deqa xema te dixwe. Hemû rojan heya dawiya dinyayê her roj, her saet, her deqa, her deqa xema te dixwe. Kî ye ew ê got her deqa xema te dixwe? Kî di vê dinyayê de, kî di vê dinyayê de heye ku xema te her deqa xema te dixwe. Ez bawer dikim kesek tune. Lê Xweda dixwaze ji te re bêje ez her deqa xema te dixwim. Ez her deqa xema te dixwim. Di nameya Petros ya yekemîn de beşa 50 ayeta 70 dibêje Hemû xemên xwe, hemû xemên xwe. Bavêjin ser wî, çimkî ew xema we dixwe. Madem ew xema me dixwe, xemên xwe tevî çav ser. Hemû xemên xwe. Çiqas xemê te hebin, çiqas giran bin, bavêj ser wî. Ew xema te dixwe, her deqe xema te dixwe. Rastiya pêncan jî ji te re dibêje, her saniye. Her saniye hezkirina wî ji bo te amade ye. Hezkirina wî heye, ji bo te heye, di her saniyê de ji bo te amade ye. Eno her di her saniyekê de amade ye, Mesîh hazir e, cahiz e, musteed e. Bi hezkirina xwe tiştî te re be. Bi hezkirin. Di her saniyê de hezkirina wî ji bo te amade ye. Di pirtûka Êrmiya de beşa 31 ayeta sisiyan dibêje, Bi hezkirineke herheyî min ji te hez kir. Ji ber vêya min dilovanî ji te re hêla. Mehabbeten ebediyeten ehbebtuki lizalike edemtu leki rahme. Hezkirina wî her tim, di her saniyekê de ew ji bo te amade ye. Di her saniyekê de. Ev rastî yanî ev pênc rastî yê ku Xweda îro danî li pêşiya te, Xweda dixwaze ku tu fêm tu fêm bikî. Ev rastî yanî gelekî girîng in, gelekî muhim in. Xweda dixwaze dê li pêşiya te dixwaze dixwazî Xweda tu wan tu van rastiyan ji xwe re bibê. Têkê fikrê xwe de, têkê dilê xwe de. Tu ji xwe re binivîsînî, tu dê li pêşiya xwe. Her rojê sibê dema tu çavê xwe vekî tu van rastiyan bixwînî. Tu zanî kî kesek heye her tim bi te re ye. Te ji def te bernadê. Her tim bi te re ye. Heya dawiya dinyayê bi te re ye. Her roj bi te re ye. Her deqe bi te re ye. Her saet bi te re ye. Her saniye ew bi te re ye. Hezkirina wî ji bo te di her saniyekê de amade ye. Naxwaze tu tenê bî. Bav e. Şivanekî qenc e. Xwedakî hêja ye. Xwedakî dilsoz e. Ji te hez dike. Ji zarokên xwe hez dike. Di Încîla Yuhenna de beşa sisiya û ayeta 96 dibêje, Xweda ev qasî pir ji dinyayê hez kir. Çi kir? Lawê xwe yê tenê da ji bo me can fida kir. Çima? Ber ku ji te hez dike. Pir ji te hez dike. Van rastiyê hanê, van pênc rastiya ji xwe re binivîse. Dê pêşiya çavê xwe her roj bixwîne. Bere têkeve xwîna te de. Bere kesek te nexapînê. Kesek te nexapînê û nekê fikrê te de tu bi tenê yî. Na her tim ew bi te re ye. Her tim Xweda bi te re ye. Hemû rojan heya dawiya dinyayê. Her roj, her saet, her deqa, her saniye ew tu carî ji dev te bernadê. Ew te îhmal nake. Ew te nahêlê bi tenê. Tu carî ji dev te bernadê. Tu carî Te ji dest xwe bernadê. Dibe bavê te te ji dest xwe berdê. Dayika te te ji dest xwe berdê. Dostên te, hevalên te, ve kulfetên te te ji dest xwe berdê. Kulfeta te bigot te ji dest xwe berdê. Hemû kesê di dinyayê de ev tişt mumkin e li ba wan e. Lê Xweda ti carî te ji dest xwe bernade. Madem te xwe bi wî ve girêdaye, madem te gotiye tu Xwedayê min î, tu şivanê min î, ew ti carî te ji dest xwe bernade. Xwedakî hêja ye. Dixwaze tu zanîbî ew her tim. Ê te re ye. Em hev re ji piya bisekinin û lê bikin. Spasiya Xwedayê xwe bikin. Navê wî bilind û pîroz bikin. Xwedayê me yê hêja. Halêlûya. Gelek spas ey Xudan. Em te pîroz dikin. Xwedakî hêja yî, wek te tune ye. Şanaziyeke pir mezin e ji bo me hîn Xudan got tu Xwedayê me yî. Te em ji bo xwe kirin zarok. Te em kirin lawê xwe. Em navê te bilind dikin di dilê xwe de, di jiyana xwe de. Dua dikin ya Xudan bi navgîniya me her însanek, her mirovek te nas bike. Belê Xudan her însan vê fêm bike ya Xudan. Van rastiya fêm bikin ku her tim tu dixwazî bi wan re bê. Tu dixwazî her tim bi însan re bê ya Xudan. Ji destpêka dinyayê de hezkirina te ew bû ku tu bi însan re bimînî û însan di têkiliyeke pîroz de bi te re derbas bike jiyana xwe. Ji destpêka dinyayê de ev daxwaziya te bû. Îro em ji te re dibêjin hey Xudan spas ji bo van rastiyan. Alîkariya me bike ya Xudan ku ev rastî di xwîna me de bin, di fikrê me de bin, di dilê me de bin. Em ji bîra nekin. Û em ji her însanekî re bêjin Xwedayek me heye ew her tim bi me ye. Me bi tenê nahêlê. Me ji dest xwe bernadê. Xwedakî pîroz û bilind e. Xwedakî hêja ye. Re navê te ya Xudan pîroz bibe di jiyana me de û di riya jiyana me re jî. Gelek spasê Xwedayê me di dengê duayê me dibîsê û di pêk tînê. Bila rûmet û hurmet ji te re bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Nemeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Ruhê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomînê. Gelê Xudan tev dibêjî.